Şampaz, Sadık Uskan, Weşanên Wardoz. Romana Sadık Uskan a binavê Şampaz ji Weşanên Wardozê derket. Sadık Uskan di sala 1981 de li gundê Quçe heciyan ê bi ser Qosera Mêrdînê ve hatiye dinê. Di sala 2007 de li zanîngeha Çukurovayê beşa mamostetiya koma felsefeyê qedandiye. Bûyera romana Şampaz a Sadık Uskan li Qoserê derbas dibe. Karakterê serekeyê romanê galek e. Gundî wî hatiye valakirin û ji neçarî koçî Qoserê kiriye. Rojekê faturayeke ceyranê jêratê. Dewleta ku gundî wî vala kiriye, dewa heqê ceyrana mala wî ya gundê valakirî lê dike. Haşayê haziran berê ez ker bûm. Bi dû re bûm însan wallah. Bi dilê safî dibêjim, ji qewlê xelqê heta mirov xwe naz dike, emrê xwe xilas dike. Dünya ye. Ji xwe qey dünya jî wiha ye. Nizanim hema wî zemanî çi bi xelqê hatibû. Di carekê de her tişt bû tiştekî din. Dünya li me bû kafiristan. Aniha baş naybîra min lê, wê çaxê xulema we be keçika min a piçûk li destê kulfeta min bû. Emrê wê aniha li dor 15 salan e. Hema dewlet bi me hesiya. Eskere gund li me kir qereqol. Cî li me hermî. Her çû her tişt bi şûna reş de çû. Bez û dewar hilat, me nema di wêrê em herin ser cot û mehseran. Ez serê we neyişînim, me di wî nêrî de bar kir berê xwe de qezê. Sal û zeman têra çûbûn, rojekê me dît cînarekî me zerfek anîdanî mala me û çû. Dewlet dibêje vaya 15 salin we deynê ceriyana xaniyê xwe li gundî nedaye. Galo neçar dimîne bazinin burmeliyên bûka xwe ji deyn dike û çend qurêşên li malê jî datîne ser û berê xwe dide maliyeyê da ku bela xwe û dewletê ji hev xilas bike. Lê li vir rastê şampazekî Kurd ku xelkê dişêlîne rût û tazî diketê. Galo jî dikeve ber xezebawî, lê dev ji wî sextekarî bernade û dide dû şopa wî şampazî. Ez jê pir aciz bûbûm. Min ji xwe re got ew îro pê li can û cesedê min jî bike, ez ê pereyên xwe yên berê û yên ku min aniha dabûyê wan tevan jêbistînim. Min got pere, wî got zerfat e. Min got ka perê min û wî ji min re xweş kir. Min got ka perê min û wî bi derewên xwe qûç çêkir. De û de wî lê nihêrî xelazî tune. Hêdî hêdî bin wî sincirî, mehdê wî qulubî. Min lê nihêrî çewî wî li revê ye. Pere xistibûm bêrîka çakêtê xwe. Min xwe çeng kir çakêtê wî û hişk pê girt. Nivîskar Sadık Uskan di romana Şampazê de dema xwîner li kolan û cehdeyên Qoserê digerîne, niştecihên ku li ser rûyê vê aqê rastê gelek êş û azaran hatine û ji neçarî koçber bûne jî bi bîr dixe. Ger behsa mekanekî kiribe, behsa xwediyê wê jî dike û bi vê yekê rabûrdiyê jî yad dike. Weke dikana rehmetî Yaqûbê File.